Wekî me destpêka bernameya xwe jî da diyarkirin, em ê behsa rêzefîlmê yan muselselê ku ji alî Komîna Fîlm ya Rojava ve hatiye ragihandin, em ê bikin. Zêdetir agahî li gel birêz Nadiya Derwîş endama Komîna Fîlm ya Rojava her wiha alîkariya derhênerê vê rêzefîlmê ye. Em ê bibêjin wê roj baş. Roj baş. Gelek spas bo vê derfetê. Destpêkê birêz Nadia em li ser amadekariyên we wekî Komîna Fîlm ya Rojava bo rêzefîlmê nû nas bikin. Belê. Destpêkê merheba ji bo hemû guhdaran. Belê. Ji bo rêzefîlm yê ku niha em haziriyê wê dikin ez karim hinekî ji bo hazirkirina tiştin bêjim. Belê. Yani ev nêzî du mehayê bêtir belkî em bêjin di hazirkirina aliyê senaryo de aliyê peydakirina cîhan di aliyê komkirina ekîbên kar hazirtiyek me çêbû heta niha yanî me meşandibû. Niha jî em geştina astekê yanî ji bo lîstikvanan jî Her wiha yanî lêgerînên me jî çêbûn, serlêdan jî çêbûn, pir serlêdan çêbûn ji bo vê. Yanî em dixwazin hinekî çawa bejim behs bikim. Beriya niha jî yanî 7-8 sal in em niha vî karî dikin. Karên sînema û komîna fîlma Rojava, rê Rojava de me pir kar dayî meşandin. Fîlmên dirêj, fîlmên metraj dirêj jî hatine çêkirin. Filmên kurtefilm jî hatine çêkirin û belgefilm jî hatine çêkirin. Û beriya niha jî yanî beriya vî rêzefilmî me rêzefilmekî dinê jî çêkir kêşana wê bi dawî bû. Niha di montajê de yî yanî ew jî ber bi dawî ve tê. Me got heta ku ew montajkirina wê berdewam bike em karin dîsa rêzefilmekî din jî dest pê bikin. Niha ji ber wê jî me hazirî kirin. Ev ne yekem em bibêjin rêze film e ku Komîna Film ya Rojava pêk tîne. Beriya wê jî we rêze film wekî te anî ziman we amade kiriye? Belê rast e. Yanî me rêze filmek em bêjin kêşana wê me kiriye lê heta niha neketiye weşanê de ji ber ku montaja wê bi dawî nebûye. Ew jî ber bi dawî ve tê. Di demek nêz de em ê wê jî biweşînin. Yanî ji berhemên Komîna Film tenê niha du rêzefilm hûn li ser kar dikin. Belê yanî wekî rêzefilm em bêjin rast e du rêzefilm lê dervî wê pir yanî pir kar hatî kirin taybet ji ber yê sînema em bêjin me pir kar kir yanî wekî film filmên metraj dirêj kurtefilm belgefilm. Pir film hatine çêkirin. Beriya niha bi du sala dîsa filmekî me li Dêrikê kişandibû. Bi navê bû. Ew bi dawî bû. Baş e. Birêz Nadiya we ji xwe pêşwaziya yan dergehê pêşwazîkirina lîstikvanan vekiribû we daxwaziya lîstikvanan kiriye. Em dixwazin bipirsin şert û mercên qebûlkirina lîstikvanan temenên destnîşankirî hene gelo? Yani ez ji bo vê ez karim hinekî dinê detay jî bidim. Niha me ji bo lîstikvaniyê me xwest wekî em bêjin em belav bikin, em posteran jî me çêkirin, me li kolanan jî belav kir, me ser Facebook jî belav kir, ser malperên xwe ê înternet me belav kirin. Yani wekî em bêjin taybet şert û merc ji bo kesê ku bixwazin tevlî bibe tune ye. Yani em deriyê xwe ji hemû kesan hezkiriyên lîstikvaniyê û sînema û fîlm û rêzefîlman em deriyê me ji bo hemû kesî vekiriye. Helbetê yani dema ku werin em yani çawa em bêjin sûretê wan digirin, vîdeoyê wan digirin, hinek pirsên me hene em digirin. Li gorî yani li gorî şert û mercên kar, li gorî karakterên di hundirê senaryo de bijartin çêdibin. Em bêjin ji temenê 7 salî heta 70 salî jî em pêşwaziya wan dikin. Yani ji bo me derî vekiriye. Her kes karin serî lê bidin û heta niha jî hewzekî me çêbûye, pir serlêdan jî çêbûne. Lê wek min got li gorî li gorî pêwîstiyê senaryo jî em dikarin pişt re binirxînin. Yanî ji ber ku hinek mesela çîrokin hene li gorî wê kî çi jêr lazim e hewcedariya mesela ji zanim rengê por e, rengê çav e, beden e, alobûn e, zeîfbûn e. Wekî dinê temen e li gorî wê helbetê tê hilbijartin. Lê yanî ev serlêdan me taybet belkî wekî navê rêzefilm me bi kar anî em ne ji bo rêzefilm tenê niha vî xebatî dikin. Yanî wek min got niha jî me ev kar kiriye belkî me yanî lîstikvanên dîtir jî hebûn ê ku hatin û me bi hev re kar kir. Lê em dixwazin yanî hinekî dinê jî gavê xwe ji bo pêşerojê jî bavêjin. Em dixwazin ertîkek xwe hewzekî xwe ji bo ê lîstikvanan çêbikin. Yanî em dixwazin bêjin biraqa her tim deriyê me vekirî be, her tim kesên ku bixwazin ne tenê anha ji bo rêze film werin navê xwe li cem me qeyd bikin, em hevdû bibînin, em nas bikin. Ji bo pêşerojê heger ku ev rêzefilm bi dawî bibe gelek film û rêzefilmên dîtir jî li pêşiya me hene. Em bêjin projeyê me pir zêde hene. Hewcedariyê me jî û hewcedariyên yanî ê hember me jî bi karekî wisa heye. Belê. Em ji ber wê em serlêdanekê yanî ê ku werin serî lê bidin jî ji wan re ev tişt Baş. Niha O senaryo jî belkî em bêjin yanî wek min got ji heft salî heta heftê salî deriyê me re vekirî jin jî û zilam jî. Bi taybet jî bi taybet keçên ciwan hinekî li gorî pêwîstiyê me yê di senaryo de yanî di naveroka çîrokê de hinekî yanî hemû kes yextiyar jî û yên ciwan jî yê emrên ortê jî yê zarok jî pêwîstiyê me pê hene û hinekî jî bi taybet keçên ciwan. Di wekî wekî karakter di senaryo de hene em ji bo wan jî yanî deriyê me vekiriye. Belê. Em hinekî behsa naveroka rêzefilmê bikin. Ew muselselê behsa çi bike hinekî hûn ji me re şîrove bikin. Belê. Yanî rêzefilmê me civakî ye. Naveroka wê jî yanî behsa malbatekê dike di hundirê Rojava de di navê şoreşê de pirsgirêkên civakî, çareseriya wê di nava jiyana rojane de çi di wan re derbas dibin hinekî bêtir aliyê civakî wek min got bêtir behsa vê dike. Baş e navê film heye hûn dikarin bi me re parve bikin yan na? Yan niha çênabe? Niha navê film em nizanin tam belkî dibe ku em biguherin ji ber wê em niha Hîn we nav destnîşan nekiriye. Em behsa sînaryo bikin nivîsandinek biyanî yan ji berhemên Komîna Fîlm ya Rojava ye û bi çi zimanî ye heger hûn ji me re bibêjin? Yani senaryo bi zimanê Kurdî ye, film bi zimanê Kurdî ye. Ji ber ku wek min got çîrok çîroka vê derê ya Rojavayê ya gelê Rojavayê û malbatên di Rojava pirsgirêkên di hundirê Rojava de derbas dibin û ji berhemên Komîna Filma Rojavayê senarîst jî navê yanî hevalekî me ye ew jî Ekîn Ronî wî nivîs. Baş. Demek dirêj li ser kar dike. Dîmenên rêzefilmê wê tenê li bajarê Dirikin bibijin wê bên kişandin yan bajarên dîtir hûn ê li wê derê jî dîmenan bikişînin? Yanî niha bi giranî dîmenê me wê li Dêrikê be, li derdora Dêrikê be. Li gorî pêwîstiya dibe ku em hinek ciyên din jî bi kar bînin lê piranî dîmen em bêjin 70% jê zêdetir. Ew ê li Dêrikê û derdora Dêrikê. Baş e film hûn naxwazin wergerînin zimanekî dîtir em bibêjin ji bilî yê ji xwe yê resen yê kurdî heger erebî heger îngilîzî. Yanî ziman niha bi xwe kurdî ew ê axaftin jî kurdî bin. Li gorî pêwîstiya ji bo pêşerojê yanî heger ku em bibînin hezkirinê milet jêr çêbû em karin wê çaxê jî binirxînin dibe ku em ji bo zimanên cuda jî em wergerek wê çêbikin. Yanî bi taybet niha em belkî ser nefikirîne ji ber ku em heta ku çawa em bêjin niha hazirtî ye dema kêşanê de û dema piştî kêşanê de hinek tişt wê çaxê jî zelal dibin. Baş e rêzefilm wê di heyama çiqasî de amade bibe? Yên we çiqas sedem cêr veqetandiyê kêşan û her wiha wekî din. Yanî wek min got niha me zêdetirî du meha dest bi haziriya kiriye. Heta ku hazirkirinê me bi dawî bibin em di hundirê çar meha de wilo em difikirin ku biqedînin yanî me wisa plansazî kiriye. Nav piştî çar meha ku kêşnan bi dawî bibe êdî dest bi montajkirina wê dibe û piştî wê bi demek pir nêz jî em diweşînin. Kêşan kengî dest pê dike kîjan dîrokê ger hebe? Yanî niha hazirî bi dawî bibe li gorî haziriya ji ber ku mesela niha em di meha Remezanê de ne û demel pêşiya me cejn heye wekî dinê hazirtiyên me hene mekanên ku gerek em hazir bikin lîstikvanên ku anha werin hinekî em hev nas bikin rol bidin wan bi hev re kar bikin heta ku hazirî bi dawî bibe piştre em dest pê dikin. Baş e. Em pirsa dawî ji we bikin ji ber dema min jî ber bi dawî derbas dibe. Di nerîna we de em vê ji we bipirsin gelo çêkirina rêze fîlm her wiha fîlmên kurt û metrajdirêj wekî we anî ziman rolekê çawa di avakirina drameyeke kurdî dilîze yan hîn zû ye em bibêjin ku drameyeke kurdî dê li herêmê bê çêkirin? Yanî wek min got beriya niha jî me kar em bêjin me kar kiribû. Ev jî berdewamiya wê ye. Yanî ba helbetê civaka me hewcedariyek wan jî bi fîlmên Kurdî jî heye. Ew ê rolekî erênî wê yanî bêtir wê xwe bibînin ji ber ku wê çîrokê xwe bibînin nêzî xwe bibînin. Ew ê aliyê wê erênî bêtir li pêş bibe. Ji ber wê jî yanî wek me got me dest bi karekê kirî her jî berdewamiya wê jî ew ê bê. Baş e. Gelek spas birêz Nadiya Derwîş endama Komîna Fîlm ya Rojava her wiha alîkariya derhênerê rêze fîlmê nû peyama we ya dawî hûn dixwazin çi bibêjin? Ez jî spasiya we dikim ku we me îro kir mêvanên xeleka xwe programê xwe. Em dibêjin carek din em dibêjin niha me gavek dest pê kiriye em dixwazin hemû hezkirî û kesên ku dixwazin di vî karî de cih bigirin deriyê me ji bo wan vekiriye em taybet em nabêjin kesekî wisa werin ya kesekî wisa werin her kes dikare werin serî lê bidin û dikarin cihê xwe di vî karî de bigirin. Gelek spas birêz Nadiya Derwîş bimîne di nav xêr û xweşiyê de. Guhdar û temaşevanên me piştî vê navberê li bendî me bin.